Meclîsa Gelan ya Demokratîk ya Kantona Reqayê di civîneke xwe de avakirina Meclîsa Jîngehê ya Kantona Reqayê ragihandiye. Civîn bi beşdariya Desteya Serokatiya Meclîsa Gelan ya Demokratîk, endam û hevserokên Desteya Jîngehê, Meclîsa Jîngehê ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê, nûnerên rêkxistinên civaka sivîl û hêzên ewlekariya hundirîn pêk hatiye. Piştî deqeyeke rêzgirtinê ji bo giyanên şehîdan, bendên zagona jîngehê ji beşdaran re hatine xwendin, her wisa beşdaran jî nêrînên xwe di derbarê de bi par ve kirine. Piştre Mueyed Elhac û Emel Ebas weke hevserokên Meclîsa Jîngehê ya Kantona Reqayê hatine hilbijartin. Qanûna heştan ya Peymana Civakî bi awayekî baş hat şîrovekirin û analîzkirin da ku ev meclîs zanibe çawa karê xwe birêve bibe û li gorî wê bi yekîtî û meclîsên din re bikeve nav têkiliyê. Her du hevserokan û endamên hilbijartî tekez kirin ku parastina pergala jîngehê, samanên bin erd, çavkaniyên xwezayî û çandî, Divê tiştê herî sereke be di karê wan de û divê ew li gorî pergala netewa demokratîk ya ku xwe dispêre civaka xwezayî rêzê li vê sozê bigirin.